Evro 4 sal derbas dibin bê serwexerkirina rêber û karîzmayê gelê Kurd Serok Mam Celal ku hemî temenê xwe di xebat û berxwedaniyê de terxan kiribû. Herdem Serok Mam Celal bizav dikirin azadiya raderbirînê berqerar bibît, nivîser û rojnamevan û rexnegir di azad bin. Ji layekî dî ve gelê Iraqê bi giştî û Kurdistanê bi taybet, hebûna Mam Celalî bi parastina xwe dizanîn û diyar dikin, piştî wexerkirina wî karîzmayî diyar bû, çi bûşayiyek di axa Iraqê de dirust bûye. Rastî ji destdana Mam Celal ji destdana em bêjin serweteke mezin bû hem bo gelê Kurd bû hem bo Iraqê hemiyê. Dîsan heke behsê rojnamevana bikin Mam Celal hem wek rojnamevanek bû hem wek pêşmerge jî bû. Yanî piştevaneke mezin bû rojnamevana hebû. Kartêkineke mezin li azadiya raderbirînê kiriye piştî çûna Mam Celal. Kartêkineke mezin li meydana rewşenbîrî û ezm û siyasî jî kiriye. Em bêjin heta radeyekî valaytiyeke mezin gelek gelek wê xistiye nav meydanê. Yanî heke ev rike hebûna Mam Celalî di nav me de hebû, ekîd e da gelek guherînê baştir hebin, taybet vî fetrê de. Heval Mam Celal bi rastî jî yanî kesek siyasî û jîhatî û karîzma û serok û serkirde bû li Herêma Kurdistanê û her dîsan cîhanê giştî. Pêwîstî me bi yekê heye ku siyasiyên me yên Kurd bi rastî giştî ev rike mefayî ji siyaseta Mam Celal, ji jîhatiya Mam Celal, ji mezinahî û dilmeziniya Mam Celal werbigirine ve. Em wekû texa rojnamevanan jî bi rastî jî em şanaziyê bi Serok Mam Celal dikeyne ve. Hêvîxwazên jî ku xelkê Herêma Kurdistanê yanî bi giştî bi taybetî jî siyasiyên Kurd ev rike çav li Mam Celal bikene ve. Ji ber ku Mam Celal kesek bû, kesekî gelek mezin bû, bi taybetî jî di nava siyasetê de gelek bo gelê Kurd kiriye ve. Ez bawer im jî li Kurdistanê û Herdistan Iraqê bi giştî jî eger kes hebin ku ev rike cihê Mam Celal bigirine ve bi zehmet hebin eger hebin jî pilên desta têne hejmartin. Nacî Bakozî cêgirê berpirsê Malbendê Çarê Rêxistina Duhok Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê di çar saliya wexerkirina Serok Mam Celal de dupat diket dê di berdewam bin li ser rêbaza çepkegula êketiyê. Bi rastî em xembar în ku çend sal veger zivte ve ku roja wexerkirina Mam Celalî Em çîne mêjûa êketiyê, mêjûa Iraqê, hemî tişt bo me diyar ku hebûna Mam Celalî çend giringiya xwe hebû hem bo Iraqê, hem bo Kurdistanê û hem bo sîstemê demokrasî. Çimkî piştî Mam Celalî em bîn wez'a Iraqê am têk çû, Iraq roj bi rojê berev xirabtir diçit. Rolê Mam Celalî bo çareserkirina kêşê Şîa û Sinna, kêşê Kurda û Ereba, gelek karîgeriya xwe hebû. Ji ber hindî jî eger bîne Kurdistanê jî dîsa ev rûke bi dehan kîşe li Kurdistanê kes xwe lê nakete xwedan. Eger nûke Mam Celal di jiyanê de ba, ez li wê bawerê me bi şêwazekî gelekî asan, zanahî da va kîşa çareser ke. Serok Mam Celal helwîstên niştîmaniyên diyar hebûn û nahêne jibîrkirin. Serbarî berhevanîkirin ji mafên gelê xwe, helwîstên wî yên navxweyî û eqlîmî jî di berjewendiya gelê Iraqê de bûn û hêşta ew valatî nehatiye pirkirin ya wî li pişt xwe hêlay. Ji Dihokê bo Badînan, Hatî Samî.